پشتی تەقینان کۆلۆمبۆ بوویە سەربازگێھ. تەوی ku çend roj di ser teqînên roja yekşemiyê yên li Srî Lankayê re derbas bûne, lêbelê rewşa wî welatî û bi taybetî rewşa Kolomboyê asayî nebûye û hêzên artêş û polîs li piraniya cade û kolanan û li derdora hotel û cîhan olî hatine biçîkirin. Piştî teqînên roja yekşemiya bihorî li Srî Lankayê ku tê de gelek welatiyên krîstiyan canê xwe ji dest dan, cade û kolanên Kolomboya paytexta wî welatî bûne serbazî û hêzên ewlehiyên wî welatî rêkarên ewlekariyê gelek tund kirine. Şanderê tora medyayî ya Rûdawê Nasir Elî li paytexta Srî Lankayê bajarê Kolomboyê rewşa herî dawiyê dişopîne. Welatiyeka Srî Lankayî ya krîstiyan ji Rûdawê re dibêje daxwaz ji wan hatiye kirin ku ji malên xwe dernekevin ji ber ku heya niha rewş asayî nebûye. Ew welatî wiha diaxive, daxwaz ji me hatiye kirin ku em neçin derve, rewş hêz asayî nîne, tu bixwe ji dizanî hêj ev tişt nehatiye rawestandin û rewş hêj asayî nebûye. Hêzên polîs û artêşa Srî Lankayê tevî ku li gelek cade û kolanên Kolomboyê belav bûne, li derdora hotel û cihên ayînî jî hatine bicîkirin. Wezîrê Aboriya Srî Lankayê Julius Richard caywerdanê ji Rûdawê re diyar kir, em nizanin lê em ji nûçeyan ve yekê dizanin ku Daişê berpirsyarî girtiye stûya xwe. Ev tiştekî hovane ye û wiha dibînim ku em misliman wan tiştan şermezar dikin, wan reftar û teqînan. Endama navenda holiyê pêkvejiyanê li Kolomboyê Wesîka Komarê jî daxuya kirin, ya ez dixwazim bêjim ev nebe hincetek ji bo wan bûyerên ku di yekşemiya bihorî de çêbûn çimkû li jêr navê ola xwe û li jêr navê netewa xwe nikarî kesekî din bikujî. Tundû jî peyama te ayînan nîne, lewma jî weke mirov em nikarin kesekî din bikujin. Ez li jêr navê mirovatiyê daxwaz ji hemû kesan dikim ku jiyanê di ser mirinê de hil nijêrin. Hikûmeta Srî Lankayê jî îro ragihand ku hejmara kuştiyên wan êrîş û teqînan ku ji roja yekşemiya bihorî ve li wî welatî çêbûne, ji wê hejmarê kêmtir e ku berê hatibû ragihandin. Li gor daneyên nû yên ku hikûmeta Srî Lankayê di encama teqînan roja cejna Pakê yan ji cejna Rabûnê de 253 kesan canê xwe ji dest dane.